Wila belav neke. Deng nexweş e. Çima wele wele? Xerîb e. Niha. Belav neke. Deng nexweş e. Deng nexweş e. Dikevî wek mûmê min şewtînî Taşîna min biqewtînî Tu xemê min diretînî Birînê min dikermînî Wek mûmê diqewrînî Taşîna min bişewtînî Hevala min delala min Leyla min murada min Hevala min delala min Leyla min murada min Hevala min delala min Roniya her du çavê min Hevala min delala min Xwîna can û cegerê Hevala min delala min Roniya her du çavê min Hevala min delala min Xwîna can û cegerê min. Peyman zemin Ayı beşu baho zemin Gülbuhara nevro zemin Hevaları udo zemin Düğü peyman zemin Ayı beşu baho zemin Gülbuhara nevro zemin Hevaları udo zemin Her bijîn, her bijîn, çax û demê we xweş bê, hemî hevalê me hêja. Temaşevanê me, welatparêzê me, gelê me yê ku ji zimanê me fêm dike çi Suryanî bê, çi Kildanî bê, çi Ermenî bê, çi miletê me nî ku niha bi Kurdî fam dike, ez ji we hemar dibêjim çax û demê we xweş bê. Belê di vê germa havînê de bernamakê vê li ser kanala Dengê Rojê. Spas dikim ji wan jê re ku ev derfet dane me, mala wan ave, îro jî em kirine stêrkek, starek, ew jî cihê şanaziyê ji me re cihê rûmetê ye her bijîn hevalê Rêber Rênas û bi rastî jî karê gelek giranbuha dikin, xebata wan jî di serkeftinê dixwazim. Her wisa bi vê strana hevala min ya koma Grûp Aştî bû li Helebê sala 2002 min di CDya xwe nivî çaxê jî dixwendibû, mala wan ave tekst û muzîk yê wan bûn gelek xweş xwendibû Alî Aştî silav û rêzê xwe jêr dişînim ez bawer niha li Helebê dijî. Belê em dixwazin demekê bi hev re bin lê nizanim ez ser ekranê ê min bi xwe tiştekî nabînim. Xwestekê we em çi nîqaş bikin û zanim pê ez xelkê û meriya min çena min got devê min vedibê Xwedê jî nikarim bisekînim. Ez gelek tişt daxilim lê min bibin ji niha de. Ji xeberdanê zêde hez dikim û ez dixwazim gelek tişta xweş biaxivim lê mixabin. Mixabin yanî tiştekî xweş jiyana me tune yekî ku heya em gelek tiştê xweş pêkenok, henek, em bêjin laqirtî tiştekî bikin lê mixabin derdora me nexweş e. Her wisa hûn dizanin pê li Bakurê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê hunera yanî jiyana me hunermend e ji xwe zaten bûye jiyanekî ya gel. Jiyana gel çi ye? Siyaset e mixabin. Em di nav têkoşînê de ne, ev têkoşîn jî zêdî 40 salî bi awayekî awarte tê meşandin, gelek germ tê meşandin, gelek bi xeterê xwe hene, gelek bedelê xwe hene, gelek gelek bedelê mezin hene. Şehadetin, zindanin, koçberîne, yanî bi rastî nakokiyê gelekî mezin li herêma me diqewimin û ser serê gelê Kurd ji her demê bêtir lîstik û xapanok û dewr û dolap tên lîstin, meşînin. Em çawa karin bi hev re vana bisekinînin, em çawa karin bi hev re bi taybetî jî rewşenbîr, hunermend û nizanim pê roja yekşemê li hemî Ewropayê bi taybetî ji bo gelê welat em dibêjin Ewropayê hemî meşe pir mezin hene bi girseyê gelekî bilind. Vana em ê bînin ziman bi hunermendê xwe re, bi rewşenbîrê xwe re, bi gelê xwe re, bi hemî kesê ku em bêjin hinkî vîjdan, dil û merhamet ya Kurdîtî dilê wan hebe, em hemî hêvîdar in ku me tenê li wan meşa tenê nehêlin. Her wisa îro salvegera hûn zanin pê mixabin yek ji wan salvegera rûreşiya herî mezin Otêla Madimak hûn zanin pê li Sîwasê 33 can li wir hunermend, rewşenbîr, nivîskar, helbestvan bi awayekî hovane jiyana xwe ji dest dan. Mixabin ev çi mejî ye, ev çi ehlaq e, ev çi kültür e, ev ol e, ev barbarî ye, ev çi ye, kî vî emrî dide, kî vî mejî dide vî milletê ku ew qesî bibin wehş. Hûn dinerin li Rojava Tirkiye de ji xwe taybetî Bakurê Kurdistanê her roj 3-4 jin tên kuştin bi qetlîamê mezin. Ev wehşiye çi ye? Divê teknolojiya qirnê 21ê ku ev sedsal ew qe pêş dikeve, ev qe barbarî çawa pêş dikeve em fêm nakin. Em dixwazin însanê me hez bikin, em dixwazin mirovatî ji hev dû hurmet, rêzgirtin, hezkirin çêbibe, lê mixabin. Mixabin rojekî me tenê ku bi nûçe û xeberekî nexweş em şiyar nebin. Belê, bi rastî me dixwestin kî rojevê jî hûn ji me re hilbijêrin, em bêtir ser çi biaxivin. Destpêkê de min got ez ku dest bi xeberdanê dikim, carna jî ez xwe winda dikim, em derim ku dem derbas bûye û hê jî nav peyvê de min. Lê ez hêvîdar im ku ez we aciz nekim, ew jî heye. Yani gelek carê yekî îxtiyar ji derekê tê wê herê mala xwe wek niha germa Temmûzê gelekî germ e. Wê herê mala xwe îxtiyar e. Yekî mîna me di rê de pêrî dibe, dediye me ez pir ciwan im, ez hîn 20 salî me. Divê merheba apo, ew jî di pozê xwe dibê dibe merheba nayê me. Divê apo ez te nas kirim, îxtiyar li nerê wî nas nekiriye, lê çi kêferî dike, şerm dike dibe. Erê lan çawan tu baş nas kir. Dibê Apo tê bira te wextê ez û tu û bavê me em çûn neçîrê me çiqe kew û keroş girtin. Dibê baş tê bira min çawa? Halbukî tişt nayê bîra Apo. Dibê Apo tê bira te wextê dengbêj hatibû Husênê dengbêj Şakiro hatibûn gundê me û çi kilamê xweş digotin gelekî me li ber wan şevêrekî gelekî xweş derbas kir. Dibê layê min çawa baş tê bîra min. Dibê Apo tê bira te wextê gund gund şer çêbû çar heb hatin kuştin û sê birîndar. Dibê çawa layê min baş tê bîra min. Dibê Apo tê bîra te dema daweta diya min de ez diketibûm serê govendê me toz bi ezmana dixist. Apo lê dinerê qirka wî dinerê pê wela te jî têna xwe emir kiriye ha tu neyê van salayê. Yek li wir dibê kuro ma tu fêm nakê dibê jê daweta diya min ma daweta diya xwe de ew hebû. Kuro babo dibê ma ez çi zanim lo hingî bi guhê min girt ez wilo anîm û wilo çûm û wilo hat û wilo birim min got qey daweta diya xwe jî dikî ma ez çi zanim. Îcar Xwedê min min bibirin belkî ez serê we gêj bikim bi vî awayî dibê hûn bi min re bigihên ez çi dibêjim Serhedî, Xerzan, Botan heya ji min bê ez ê hêdî hêdî devoka me bigihînim hevdu ku em ji hevdu fam bikin em karîn bi hevdu re hem bigirin hem bikenin. Belê. Weke min got ya heya niha we tişt me nenişandiye kes serê kanal me temaşe nake yan jî me niha heya niha tiştik nedîtiye. Ez nizanim tu nûçe min negirtin tu mesaj tu heya niha em ê wek strana re dewam bikin. Her wisa tekiliya me û hevalê rêber jî niha kiriye nizanim tu xwe gihaştiba me. Barim destê min de ye her tişt. Mele Mihemed Kolanî, Dem baş mamoste, spas dikim. Mamoste hinkî giran ji min re, Arî Ges Erê ûr. Viyan Înanç her hebin ser çava ser sera. Belê ez me wan xwend. Li ser mamoste heya hevalê me yê orgê bê ez tiştekî bêjim. Yek ji hevalê xwe re wê rojbûna wî wê diyariyekê bikirê. Radibê diyariyê bikirê perî wî jî tune. Wek niha rewşa me hunermend a em ji perîşan bûne, ji tunebûnê ne şahî û ne dawet û ne tiştek. Di rê digerê yarê bê çi diyarî çi hediye jê re bigerim bikirim careke din rê di ber dikankê derbas dibe ev çûkê muhabet dibêjin ya çûkê ku ne papaxan ew ê din dûr dibê wela ev nabe. Dibê papaxan ew hey dibe erê çawa? Hatine rê ku yek li wir e a Xwedê dibê temam yeka normal dibê ka ez vê nabikirim. Bi çi qesî dibê wela bi 10,000î. Wew xêr bavê min ev ya gelek biha ye. Dibê welayî bi du zimana zanê ya dibê bi kurdî û tirkî zanê. Dibê wela ji min giran e. Nirê yekî normal were dibê ev çi qesî? Wela dibe 15. Yaw dibê ev vaya basît xuyayî dibê na na wilo lê min ere. Ev vaya sê zimana zanê, erebî jî ser dizanê. Wey dibê na baba ev ne ev jî ne lazim. Çarkê nirê yek ji hev ketî hejar dibê a temam ev vaya li gorî min e. Dibê ev wela dibê vaya bîstayê. Ya baba xêr e ma fiqara tişt neda bûrê ku wellahî çi meseleyê em jî nizanin pê ê çi yê ku bi xwedê ev papaxan papaxoya vêrekî hemî papaxan jêr dibêjin mamoste. Demekî cewherekî wî heye me hîn keşif nekiriye lê ew hev zanin. Loma jî demekî değerê vê qîmetê vê di ba me giran e em jêr dibêjin mamosteyê derekelî kêm 20,000ê bifiroşin. Îca xwedê em nebûn mamoste em hê jî em li hemberî we şagirtin. Şagirtin em gelek tişta ji we fêr dibin, hîn dibin, em hêvîdar in ku emrê me hinkî dirêjtir bike em azadiya xwe bibînin, demokrasî bibînin. Demokrasî tiştekî çi hîn em pê nehesiyan yan hinekî li başûr me dît, li rojava me hîn nedîtî mixabin. Lê ka ew roja ku bê em her çar perçe xwe bikin yek, wek her kesî em bêjin yaw ev der dibistana Kurdî yê, ew der cihê hunergeha Kurdî yê, ew der zimanê Kurdî yê, her der Kurdî yê, her der demokrasî, aştî, biratî, hezkirin, evînî heye ya. Wê çi qas xweş bê zanê? Em çi bêjin niha stranekî din? Em çi bêjin? Wek her tim hevalê xerîb min re yê, wê tabî ew jî wê kilama bêjê, wê wilo xilas nebê, hunermend heye. Û Azad Can li me re ye her tim. Baş em ê stranekê dîsa Sûdê 2000 û çi bû? 2004 bû ez bawer me gotibû tekst û muzîkiyê min em wê wê hewl bidin bêjin. Destanên her bi evînî ji bo rojên xweş. Roj derbas bûn, sal qediyan, êdî nebûn beş. Hem rûniştin, pir meşgul bûn, çi genç bo welat. Rakin zordariyê ser xwe, hem bidin feryad. Wey li min wey, wey heval wey, wey li min wey, wey heval wey. Birînên wî diaxiftin li ser çiyan Birînên wî diaxiftin li ser çiyan. Bandekir mekloma ey delal yamin. Bane em ketini beri jibo hatmavi. Berz bu şehit söz bidemi le düyemegi. Amade be jibo peşte keveşuna min. Vay min vay, vay heval vay, vay min vay, vay heval vay. Birînên wî diaxifî li ser çiyan vay. Birînên wî diaxifî li ser çiyan vay. Birînên wî diaxifî li ser çiyan vay. Her ji me re spas. Destê we saxê here bijî. Xweşê me çepka nabihîzin, em denga jî nabihîzin, em nav bi xwe bidin, em çi akin yanî. Gerek wilo bê, he? Kam binerin, hevalê rêber, hunermend, derhener û xwedê rûyê wî jî xweşik karê bibe aktorekî mezin jî sibe pêşerojê de. Û zaten yanî emrê me bû 61 kesî pirtûk jî ser me nenivîsiye, em te pîroz dikin. Pirtûkekî gelekî xweş ne tenê bi zimanê Kurdî, Fransî jî hatiye nivîsandin. Elbet muheqeq tê de behsa bab û kala jî hatiye kirin, dengbêjên nemir, dengbêj Huseyno. 100,000 rehme li hemî gora dengbêjên me hema bûn, gelek kedek mezin dane, gelek teabê mezin dane. Yanî ez ji rehmetiyê Mihemed Arif zanim. Digot ez û hevalê xwe Hesen Cizrawî, Hesen Cizrawî wî zanin pê rehma Xwedê lê be ji her du çavê xwe noqsan bû, bi destê wî digirt. Yek li alîkî ûd, ê li alîkî tembûra Kurdî, saza Kurdî û rehmetiyê Hemed Arif jî çendê wî sunetkirinê hebû. Diçû kîjan gundî jî sunet jî dikir pê re. 14 sala ew kar kiriye, digot me xwe xwedan dikir. Yanî bi nan û zikê. Diçûn wê dekê. Nan stranê xwe digotin, tiştê xwe digotin. Yekî Çaketek dida wana, yekî pêlavek solek dida wana, yekî kepek nan dida wana bi vî awayî jiyana xwe derbas kirin lê ev berhemê bêhempa derxistin ortê. Ez bawer im ewana ne di wê zanistgehê de bûn ku 100 sal di 200 sal de bê çiqe xizmetekî mezin kirine. Eger zanîban belkî niha ji tirbê xwe dîsa rabiban hatiban dan be gotiban gidî me ew qesî tiştê xweş daye we em hema bi rêz silav bîr tînin bi rastî em her tim deyndarê dengbêjê xwe ne. Belê eger ku mesajê me hebin nebê em ê ji xwe ji hev dûr bin ka em çawa bikin hevalê rêber tiştek nû heye li ba me tişt xuya nake. Em behsa hinekî me got em hinkî behsa rojevê bikin. Dünya germ e kes malê xwe jî niha rûnanê em bi xwe cihekî wek Swêdê hûn bawer nakin îro ser deriyê me 41 derece germayî Swêd û 41 derece yani evaya heta bênka de min wêneyekî wê kişand min ji hevalekî rişand. Dûrî aqlayê zanê a gerçî kamera dûrî me li ser 41ê sekiniyê. Loma jî vê saetê de tem Swêd niha tarîbûn tune ronahiyê pir germ in. Belê Arî ges erew ev dîroka Kurda bûn anîn heta vê rojê rehma Xwedê li wan bê Dêrîk Evîn ser çavê min spas kim belê her hebe Arî. Belê eger mesajên di hebe belkî me revandin nizanim em negihaştin. Îcar em bên vê demê me got me behsa germaya welat kir bi rastî jî heval û welatparêzê min hêja. Yani wek me got karê me ne tenê karê hunerî, muzîkê, stranê em mecbûr êşa miletê xwe jî zanîbin. Hûn dinerin bê çi wehşiyet heye ser serê gelê me. Yani êdî hatine vê dereceyê ku êdî hetanî saziyê me jî tehmûl nakin, êdî tu dezgehê me tehmûl nekin, ne ê jina, ne ê zilama, ne ê zaroka. Tiştek tu pîvan nehiştin bi taybetî jî li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye beriya demekê girtin ser saziya me Partiya HDP. Mixabin qîzekî me nî gelekî ciwan di temenekî xwe nî pir ciwan de bêparastvan hundir de ji aliyê wehşekî, barbarekî bi çekdarî bi pênc gule laşê wê û şehîd ket. Em wê hevalê ser navê malbata wê jî em sersax ji wan dixwazin lê ez wê dê û bav pîroz dikim. Welatparêziya ku îro em dixwazin welatparêziya hevala Fehîme û zilamê wê nayê diya Denîz Poyraz. Welatparêziya wisa em dixwazin. Em her hêviya xwe bi çekdarê xwe bi siyasetmedarê xwe bi ya jî bi hêzên xwe wekî difikirê nedin. Her mirovekî, her însanekî di dema teng de dibê hem bibe siyasetmedar, hem bibe çekdar, hem bibe berxwedêrekî gelek mezin. Hûn dinerin di hundirê zindanê Tirkiye de serokê me rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan Demirtaş bi hezara wek wana ku îro di zindana de ne di de bi dirûşmê xwe, bi dengê xwe, bi gotinê xwe dîsa dixwazin bigihînin gel, cesaret bidin, moral bidin. We heya niha dengê belengaziyê, dengê zayîfbûnê bihîstiyê na. Loma jî hevala Fehîme ez pîroz dikim. Hevala Fehîme diya hevala Denîz Poyraz rastiya gelê xwe baş nas kiriye. Ez te pîroz dikim ku dijmin hêsrê çavê te nedît. Bela bi me nekevin. Em ê di dilê xwe de bigirîn û em ê di dilê xwe de hêsrê xwe jî bibarînin lê em ê bi ser bilindayî jî şehîdê xwe bi bîr bînin, bi ax bikin, beşêrin û em ê dirûşmê xwe jî bavêjin. Wê ew roj bê, wê ev roj bê, wê heyf û tola Denîza, wê heyf û tola bi sed hezara gelê me, Kurdê me nî, ciwanê me nî ku şehîd ketin, wê hemî bê xwestin, wê hemî di rûpelê dîrokê de hatin nivîsandin, wê derkeve ser rê erdê rokê. Mixabin li îro li Tirkiye, taybetî jî Bakurê Kurdistanê rewş vî awayî ye. Lê mîna ku min got gelê me dibê li ser xwe bisekine. Gelê me dibê her di malê de xwe wek siyasetmedarekî, wek şervanekî, wek berxwedêrekî bîne. Em nabê êrîşî kesî bikin, em nabê tiştekî xerabûnê dordora xwe û çi na lê di parastinê de bin. Di parastinê de bin roja ku qewimî hûn karîbin li ber xwe bidin ji ber ku li hemberî we ne dijmin, li hemberî we wehş û barbar hene, li hemberî we bi awayekî mîna axtapota, mîna gura, mîna hirça xwe amade kirine nizanim li dinyayê de mînakekî wilo tune em gelê Kurd gelê ew qesî bi kultura xwe, bi çanda xwe, bi însanetiya xwe, bi ola xwe, bi mirovatiya xwe ta ji Yarsanî, ji Ezdiyatî, ji Zerdeştî heta roja îro, îroja îro piştî derbasî Îslamê jî bûne bi giştî gelê Kurd zulmen kesî re me rewa nedîtî. Tenê me xwestiye em xwe biparêzin. Ev kîn, ev nefret, ev mejî çi tê, çima tê, çilo dibe em jî nizanin. Çima her ku zarokên xwe wan nirin ew mafyozê wana jî dibêje Sedat Peker dibe hîn em biçûkayî de bûn digot Kurd wilo ne wilo ne. Ê me binêr em tiştekî wisa nakin. Em dibêjin însana hez bikin. Taybetî di Ezdiyatî dibêje ya Rebî bide 57 mileta dûr bide me. Çima 57 milet gava têr bin wê tadê li wan nekin ê wan çilo bê wê nanê xwe derxînin. Yani bi jiyanekî wilo de em hatin lê mixabin her tim jî ser serê me lîstikê, zulmê, dewranê, kuştinê, talanê. Belê mesajê me hebe em bigirin hevalê rêber tiştekî nû hebe nebe tu ji me mesajekê bişîn hevalê rêber çawa diçe bername. Sadrettin Yiğit êvar baş weşan xweş serkeftin here bijî Sadrettin. Belê em ê niha ji Xerîb strankê guhdar bikin û hunermend Xerîb wek heval jî ez gelek jê hez dikim, wek deng jî ez pir jê hez dikim. Sala ew jî li Swêdê berê jî çend bernaman bi hev re beşdar bûn li ser kanalê online. Li vir jî mala me hinkî ji hev dûr e. Ew çû gunda Uppsala ez mam Stockholmê. Em nizanim çawa em ê xwe bigihînin hevdû, hinkî çûn hatin zehmet dibe. Tê çi me bêje? Ez ê strana Ay Dîlberê bêjim. Ay Dîlber, baş. Em ê strana Ay Dîlberê ji Xerîb guhdar bikin. Cilvesi gül, Anubistan, Nigarnesi, Ay dilberi, Saat xweş herêbê. Belê saet xweş Xerîb can, saet xweş Azad can. Arî ges erûr çepik çepik gul serkeftin serkeftin erê. Arî ges erûr hunermend armanc mamoste mezin zaneyî huner dîrok tijîye em erê. Hozan Marûf saeta xweş bê tu herêbî her spas kirin hunermendê hêja. Belê Sadettin Yiğit êvar baş weşan xweş serkeftin zor spas. Belê Hozan Rêber her bijî hunermend armanc spas. Her bijî dîsa Arî ges her bijî spas kim. Û evin Mustafa Pazarcık ek xêrhatî heval em jî dibêjin tu bi xêrhatî Mustafa. Zagros Behdîna wê her bijî û hevalê me nî Behdîna jî hene. Belê û wekî din ka îcar em çi bêjin tiştek bîra min de bû heya stran qeda min ji bîr kir. Ka min ê wekî din em ji we re he bername hatî ser nizanim li ba min weşandiye ez wê jî nizanim Xwedê. Ka em binerin wek me got heval niha bi rastî jî em xwe ji mixabin ji rewşa civakî ya siyasî nikarin xwe azad bikin ji ber ku em di nav de dijîn û her ku diçe rewş germtir dibe her ku diçe mixabin dijminên gelê Kurd dagirkerên Kurdistanê li her çar perça bêtir gelekî giran û gelekî hişk tên ser gelê me. Hetanî ji wan tê jî bala xwe bidine ta ji şerê Çaldiranê heta niha tenê bi fesadî navbêra Kurda de. Nakokiyên nav me de jê îstîfade kirine, ji aliyê mezhebî be, ji aliyê zaravayê be, ji aliyê devoka be, mixabin yanî axa Mezopotamya me welatê rojê ye. Yanî ew qasî dewlemend e, ew qasî xweş e, her tim îşteha wan vekiriye, her tim xwestine ku axa me binpê bikin û her tim jî li ser axa me me esîr kirine û me talan kirine, me koçber kirine. Ser vê axê rojekê xwe xweş me bi azayî jiyan nekiriye mixabin. Ya carna çi dîrokzan dibêjin dibê hetanî ku dema Samira û Ermenî Babilya ya ji dûr vê dawiyê de wextê em bêjin Suryanî, Kildanî, Aşûrî ew jî miletê pir kevnar in û Kurd yanî mesele welatê min Mêrdînê yek mînak ji wan herêma Botan. Tu şer navbera me çênebûye. Tu zulm, tu wehşet tiştekî navbera van gelê wir de çênebûye. Hetanî ev Hacûc û Macûc ji Asyaya Navîn nehatine. Tenê şaristanî, tenê hevalbendî, dostanî navbera me de qewimiye. Bawer bike ez ji xweş tê bîra min çûkaya min jî heta niha gelê me nî Suryanî, gelê me nî ji xwe zaten Êzdiya ez behsa wan nakim Kurd in. Em bêjin gelê herêmê Ermenî, Keldanî, Aşûrî yanî wek malekê. Yek ziman me xeber dayê, civak yek e, di cejnê wan de em çûne, cejnê Îslamê de ew hatine, cejnê gelemperî de me bi hev re em bêjin Newrozê bi hev re pîroz kirine. Ya mixabin bêşansiya min ê mezin piştî hatina vî qewmî di taybetî jî Anatoliya û axa Mezopotamya Kurdistanê hemî milet bi xwe bi xwe pêşî li hev diketin û dûrca miletê mayîn jî tar û mar kirin. Em çi bikin qedera me Kurda jî heya niha wisa tê meşandin. Dûr jî meselê olî her go çû û her go coğrafya berfireh bû, meselê zaravaya, meselê devoka bû, ket navbera me û perwerde tune bû, dibistan tune bû, xwendin tune bû, her go çû mixabin ji aliyê zarava û devoka jî em ji hev dûr ketin ta van salê dawî. Hetanî teknolojî hinkî pêş ket, hinkî em bêjin televizyonê me, saziyê me, dezgehê me ê ragihandinê hatin avakirin, hinkî gelê Kurd hêdî hêdî cejn li vir xwe nas kir. Yanî Kurdê Şebekî ne, Kurdê Lorî ne, Kelhorî ne, Zazakî ne, Kurmanckî ne, Dimilkiyan jî dibêjin Kurmanc in, Soran in, Goran in, Hewraman in. Yanî bi sedan mero dikare bi gelekî grûbê dijî bihejmêrê û ê ola zaten hûn zanin pê. Hemî nav hev de ca mixabin dijmin ji vêna îstîfade dike. Mixabin em nizanim yanî em xwe ser hevdû re qebûl nakin lê em mixabin zordariya dijmin ya jî em bêjin mezintiya wan bêtir qebûl dikin. Yanî em xwe aciz jî nekin, yanî nego yanî tedî em bêjin hema em Kurd bêçare ne yanî. Di dîrokê de wilo bûye, dîrokê jî wilo bûye. Yanî di hemî serhildanê me de biner yanî birazî xayîntî li ap kiriye, kur xayîn derketiye, ya nizanim pismam xayîn derketiye, ya nizanim di hemî serhildanê me Kurda de ev tiştê wisa qewimîne. Lê vê carê wê vaya dubare nebe ji ber ku gelê Kurd bi rastî jî ne gelê berê, gelê Kurd gihaştî astekî xwe yê herî herî bilind yanî. Gelê Kurd îro gava ku em dibêjin destê biratî bidin hev li pêş kevin, lê di heman demê jî em dibêjin dikî destê biratî bidin hev, hevdû nekujin, şerê hevdû nekin, lê rastiya xwe jî nas bikin. Rastiya xwe çi ye? Ber çavê we diqewime. Ber çavê we diqewime li kîjan herêmê çi tê bê, çi nabe. Wî çaxê hûn ê li cem ê heq cê xwe bigirin, hûn ê hêza xwe bi quwet bikin, lê heya ji we bê jî ew ê ku em dibêjin birayê me, ew ê ku em dibêjin bi zaravayê me, bi zimanê me em diştaxilin, heya ji me bê jî em ê nehêlin ku xwîna birakujî bê rijandin. Bi awayekî aqilane, bi awayekî zanistî, ne bi awayekî na hevalên me ez wan pîroz dikim li Başûrê Kurdistanê ne. Bi serî de hunermendê hêja Mamoste Şivan Perwer û. Lijneya pêre got çin, grûba pêre got çin, diyar Besê ê got ji Ewropa çin li wir jî min pişt wan dît Delîl bû, Nasir bû, Hesen Şerî bi taybetî ez gelek wan pîroz dikim. Destê biratiyê dixwazin hemî sazî, rêxistina dixwazin ku gelê Kurd êdî bi rastî rûnin cê xwe de ya ka em çi dikin. Eger em şaşbûnekê bikin em ê vî hesabî sibe bidin. Gerek vê zanîbin. Gerek cidiyetê, gerek girîngiyê zanîbin ku wextê ku sibe neheqî dubare bû em bêjin sibe bira ma ev qet tişt hat kirin we dîsa jî tu gav we tu destê aştiyê neda. Gelê Kurd divê vêna baş nas bike. Yanî ew hinek hêz, hinek alî bixwazin nexwazin jî divê em bi zimanê xwe nê şêrîn, bi zanîstiya xwe wana bikişînin aliyê rastê, nav rastiyê. Dor ser YouTubeê min dît belav kirine. Mesele nêzîkbûna medyaya wana heya niha bibexşînin ez erênî nabînim. Mamoste Şivan Perwer derket Stêrk TV du saet û 40 deqe axaft sê hevalên me nî herî giranbuha girîng pê rûniştin heypeyên kirin. Pêr pênc hunermend bi hev derketin kanalekê bi pênc hunera din hunermenda re pêşkeşvanek 20 deqa heypeyvinê dike. Mesela ne ew kes basît e. Û nikarin bes ma bi daxuyaniyekê biçûçik vê îşî derbas bikin. Em dixwazin bi paya herî bilind van hevalê me bê qebûlkirin. Em dixwazin bi paya herî bilind bê fêmkirin û raya giştî jî rê wek biryarekê, wek qerarekê bê xwendinê, bê pêşkeşkirinê, bê manifestoyekê ku êdî bi rastî nima şerê birakujî çêbibe. Hinek li wir dibêjin, tu dibêjî qey diyar yek şîrove hebû min fedî kir ez bersiv bidim zanî ser YouTubeê. Diyar Dersimê wextê li Ewropa bû tiştekî dibêjî hatiye başûr niha nanê başûr dixwe hat girtin. Xwedî serê te, xwedî serê te çi nanê başûr xwariye? Kî bi xema nanê kê ye? Em vê demê derbas bûne. Ew hevalê me qasidê aştiyê ne. Ew hevalê me dixwazin pêşkeşî li pêşiya siyasetê bikin aliyekê rewşenbîrî, bi zanistî, bi hunerî rê pêşkelkin ji dîrokê, ji felsefê, li jiyanê dîroka hemî seroka li wir xwend mamoste Şivan Perwer behsa Rêberê Gelê Kurd jî kir. Îro dîle esîr e û ku ser serê me Mesûd Barzanî serokê me hemayê, em jî dibêjin serokê me hemayê. Tenê vê rola xwe pêk bînin, em vê ji we rica dikin. Û medyaya xwe jî ez rica dikim vî zimanê tund hinkî jêkin, hinkî kin bikin, hinkî nerm bikin. Ji bo aliyê me jî ez vê gotinê dibêjim. Hevalno em karin gef û gofa û zirta û li dijminê xwe bikin, ne li birayê xwe. Lê em birayê xwe karin bidin fêmkirin. Bine hevalê me Azad xelkê Zaxoyê, Xerîb xelkê Rojavayê, ez ji Bakur im. Xwezî em hemî bên ba hevdû bi hevdû re biaxivin, nîqaş bikin, hevdû fêm bikin. Em vê dixwazin. Ez dîsa zêde peyivim bibihirin. Eger peyam hebin hevalê rêber em vê jî bigirin. Em ê derbasî stîrankê bibin dîsa. Hunermend Armanc navê tarza muzîk û tu dikê çi meqamê çawa ew meqam û hunerî çawa tê şopan bi kar anî spas. Arî ges rast e, spas. Hozan Rêber hemû temaşevanê dengê rojê hûn bi xêr hatine ser çavan re hatine ji kerema xwe re bernameya me par bikin. Spas. Ê ku par nekin ew ê poşman bibin. Em çi bikin em tiştê xwe ji wan dibêjin. Belê spas û serkeftin Arî ges dîsa gotiye dengbêj Emerê Entaxê ser sera ser çava hevalê Emer dem baş be her bijî. Belê. Mehmet Sidîq Özkılav û serkeftin ji bo we her bijî ji bo te jî hevalê Mehmet. Belê. Em ê dîsa stranekê bixwînin. Baş em ê herin Way Gul dîsa stranekî gelerî el vir jî dibêjin ji ber ku stran bi dengê min hatiye naskirin hevalno strana min e. Way Gul Way Gul pir kevn e. Xwedî akê ye li wê jî dizanim. Lê pir kevn in û loma jî yanî heçî hevalê ku vê stranê bixwînin ne hewcî li min bigerin ez ne xwediyê wê me. Wê rojê gotinek bi tirkî heye belkî niha li min guhdar bikin şerm e zanî tu xurt li min digerin. Gotinek tirkî heye dibê özürü kabahatinden büyük. Merheba merheba goya ew stranek heye em dixwazin bixwînin min got kerem kin. Ku ev strana way gul way gul tu heb xort in. Ez nabêjim nazanim nayê bîra min. Bê bîra min çi ez nabêjim zaten. Got ê. Ku me xwest em bixwînin got dûr û hevalekî xanim heye ew jî li Stenbolê. Ku gotî ya mamoste Armanc got me gotî wele heya niha me bi navê Armanc kes nebihîstiye. Ez vî bikujim ez vî bixwim ez çi kim vî nayarî. Yanî ê me nizanîbû ku hunermendekî wilo heye lê madem kî a wî ye ka em iznê jî bixwazin. Min got ne a min û tu serbest î û dengê te jê nebihîzim. Ya ka ez çi kim ji vî na. Ya eyb e eyb. Şerm e yanî meriv di rê hunermendekî ez di emrê bavê we de me belkî. Hûn ne mecbûr in min nas bikin lê hûn mecbûr in vê gotina beradayî jî ji min bêjin. Yanî wek hunermend hûn min nas nekin jî Ev 22 sal ez ser ekranê kanalê televîzyonê bû yaw ma qey rojekê ma wek hunermendekî çavê we li kanala we neket, we huner we bernamakî xwe nedît. Eger hûn min nas nekin ev şermiya we ye, kêmasiya we ye ne a min e. Ja tabî tiştê wisa cem min tune kî çi stranê min bixwîne bila bixwîne. Dîsa ew pozbilindiyekî wilo ba min tune lê ev stran ne a min e hevalno gelerî ye min xwendiye min jê hez kiriye û kî dixwaze jî bila bixwîne yanî bê ku ji min bigere bê em te nas nakin lê min vê stranê bixwîne. Belê. Em rûniştin mala cîranan û pişpişa zêr û mircanan. Em rûniştin mala cîranan û pişpişa zêr û mircanan. Way gul, way gul, way gul, çi gula şêrîn e. Way gul, way gul, way gul, ez wek wê nîne. Way gul, way gul, way gul, çi gula şêrîn e. Way gul, way gul, way gul, ez wek wê nîne. Çavê wê reş wek xezalan e, rûyê wê sor e, ji rengê gulan e. Çavê wê reş reş e, wek xezalan e, rûyê wê sor e, ji gulên baxçan e. Way gul, way gul, way gul, çi gulam şêrîn e. Way gul, way gul, way gul, ez wek wê nîne. Way gul, way gul, way gul, çi gulam şêrîn e. Way gul, way gul, way gul, ez wek wê nîne. Her bijîn ji me jî re belê belê ka em binêrin dengbêj Alî Kes ew ne hunermendên kilambêjî berjewendiyên xwe kifşe. Fatih Uğur silav û rê ji bo we hemûyan zor spas dikim Fatih can. Belê. Alî Kes spas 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 belê. Her bijî Alî Kes Erewur belê. Îcar wilo hevano hûn zanin pê berê ez pir geriyam bi saya bernameyê televîzyonê û hunermendiyê helbet. Ez gelek carî çûm Rojava jî pir mam. Taybetî jî li herêma Helebê ez pir mam. Efrînê Helebê. Lubnanê û ez rewşa wê yekê baş zanim pê. Zimanê min ê erebî jî heye. An demê dawî rehmetiyê Osman Sebrî wextê dema fermana Şêx Seîd qediya rojnamevana jê pirsî zanim pê li Şamê çû rehmetê apê Osman koçber bû ji Serhedê. Jê pirsîn goya rewşa gelê Kurd çawa bibe? Ji niha pê ve got rewşa gelê Kurd êdî ket xeterekî pir mezin. Em ji niha pê ve dibê bendî dijminê gelê Kurd bin ku şaşbûnekê bikin. Ji wan şaşbûnê wan em dikarin îstîfade bikin. Û hêdî hêdî wisa dibe wan dibînin yanî. Pêşî li Iraqê ew şaşbûn dest pê kir. Saddam Hussein wê zalimbûna xwe, wê zulma xwe, wê enfal û koçberna gelê Kurd û vê dîrokê hûn hemî zanin. Û dûrî jî her wisa li Rojava jî dubare bû. Rojava jî niha firsetek çêbû gelê me yê Rojavayê Kurdistanê di nav lêgerînekê de ne. Û dûrî siyaset îro dünya global bûye. Yanî gelên dünyayê nikarin serbixwe mixabin tenê hema rabin û azadiya xwe biparêzin û bêje ez serbixwe me wê bûm dewlet. Hele ciyekî wê welatê rojê me got ciyekî wek Kurdistanê û Mezopotamya û got bi hezar salan e bi sedan qewma ser vê axê şer dayîn ji bo axa wir, ji bo dewlemendiya wir. Derfet dest ket ji Efrînê hetanî Dêrika Hemko. Lê mixabin wextê wê demê jî min digot ew navbêra Şahba yanî aliyek Kilîsê Ezaz dibêjin hetanî Efrînê ku li wir mixabin Türkmen tê de bûn, hinek êlê Ereba tê de bûn, valabûnekî mezin xwe anî. Yanî destê Efrînê û Kobanê ji hev hat kutkirin. Ku hat kutkirin min zanîbû rojekê wê xeterek derkeve. Û dijmin vê dawiyê wan pêşiya Efrînê dagir kirin. Efrîn jî dilê Kurdistanê ye. Efrîn em nebê hema Efrîn tenê bajarek e. Efrîn bi coğrafya xwe pir dewlemend e. Bi zeytûnê xwe, bi hinara xwe, bi rezê xwe, bi çayê xwe, bi baxê xwe, bi racoyê, bi çîndirêsê, bi dehan navçeyê din hene, bi sedan gundê wê hene. Mixabin yanî dilê me jî bi xwe re çû. Em hêvîdar in vê roja ku dîsa em xwe azad bibînin li Efrînê. Vê dawiyê jî li serê kaniyê û niha jî firset û derfeta digerin ku hê jî dagirkeriya xwe xurttir bikin. Zaten ew gimgima wan, gimgima wan başûr jî bêtir ji bo Rojavayê jî gotgor jî çemberekî bikin. Rêberê gelê Kurd di hevdîtinê xwe de, daxuyaniyê xwe de hertim tê bîra min got ji heftê carek avokatê wî parêzvanê wî çûn hevdîtina wî li wir de gotinekî wî tê bîra min. Digot gelê me yê Rojava re bêjin bila dest ji fabrîka û nizanim ji çi filan berdin niha ne wextê wan e. Bila li malê xwe ji xwe re çepxana xwe çêkin. Bila li malê xwe ji xwe silahê xwe çêkin. Bila hemî xwe bidin vê riya têkoşînê ku cephanê xwe çêkin ji ber ku wê rojek tê. Wê nikarîbin ji dewletê mayîn cepxane bikirin ji ber ku hemû wê bibin pakt hevalbendê wan wê çêbin û bi rastî jî me dît bê îro çi bû. Îro çi bûn? Ne ew karxanê me fabrîqê me man û ne ew dezgehê me man û gelê me dîsa perîşan bû û dîsa biriya ketin û ê mayîn jî ber xwe didin li ser xeta em bêjin Kasedeyê xweseriya demokratîk e. Wê lekê sîstemek tê ku bê rûniştkirin hewldanên pir xweş hene ser felsefa rêveberiya Serok Ocalan tê meşandin. Lê car caran jî em dibihîsin wilo pir gazin tên kirin. Berê tê bîra min wextê em diçûn bakur jî wilo dikirin. Ku em diçûn bajarekê konserekê dibî 4-5 heba em dixistin navbêra xwe erê hûn tên ser bavî hem şaredariyê vir lê tu zanî çi dike çi nake. Te kerem kin îro. Te kerem kin îro her ne şaredarî man, ne dezge man, ne tiştek man. Vana berdin êdî. Van tişta berdin. Herêmekî Rojavayê Kurdistanê hîn tu statuya wê çênebûye. Wê yek pê bê he ma ez mecbûr im zarokê xwe bişînim nav Kasedê ya nav kuştin. Wê yek pê bê ya min erdê xwe wilo kirî û perçeyê nav çawa bû. Wê yek pê bê her yekî berjewendiyê xwe û her yekî heta em karin bêjin bila heq bin jî di nav vê rêvebiriyê jî dikarin berjewendî ê ku berjewendiyê wan hebin, şaşbûnê wan, kêmasiyê wan em şoreşekê dimeşînin. Navê şoreşê de teadel bi me bi xwe dibe yanî. Na ji aliyê hevalê me belkî hinek ji aliyê me jî tên perçiqandin em nizanin pê yanî. Mixabin wilo rastiya şoreşê ev e. Tu dibê qey 100 sal qewimiyê, qediyayê, Kurdistan azad bûyê, her çi serbest bûyê û em li hêviyê ne tam demokrasî û demokrasiya Ewropa jî gerek derbas ke. Li Ewropa jî demokrasî tune hûn dibînin. Îcar ji loma tenê em tika û rica dikin. Fesadiyê, sîxuriyê virt û virt bihêlin, guh nedin. Tenê dengê xwe, guhê xwe bidin şoreşa xwe. Tenê şoreşa xwe guhdar bikin. Axa me jiyana me yê, hebûna me yê, ava me yê, xwarina me yê, vexwarina me yê. Em bê wê axê. Armanc li vê dikê niha wek hunermendekî, wek birakî, wek wer diaxivê. Ez karim van xeberdana ji Swêdiya re bikim li bajarê Stockholmê wê ji bo çi min guhdar bikin. Ji bo çi ji bo wan armanc kiriye. Ez ne hunermendekî Swêdî me, ez ne siyasetmedarekî wan im, ez ne rewşenbîrekî wan im. Em tenê karin bi xwe bi xwe bi hevdu guhdar bikin, hevdu fikrekê bidin hevdu, vegerin rojekê ser axa xwe, em karîbin ji bo miletê xwe û axa xwe tiştekî bikin. Belê hevalê rêber nizanim eger mesajên dî hebin em wan jî bigirin. Belê apê Osman Sebrî bi rastî dîroka Kurda bû. Belê Alî Gest, belê gelo arşîva apê belê Mustafa Pazarcık, belê her bijîn. Erê Hulusi Altun şev baş her bijîn kekê Hulusi. Dengê min baş tê we ez hêvîdar im ji aliyê deng ve problem tune lê pir. Destpêkê di me hinekî tengasî kişand lê tî ku ez bawer im niha gerek serrast bibe. Belê. Baş e. Em ji wer stranekê dî jî bêjin. Em stranekê dengbêjî bêjin. Ew jî dibe. Ew jî dibe. Ka ma dengbêjî tê kemê ka em bidin bê çi ji me derkeve ez jî nizanim. Li gorî rewşê. Têkişkê bêjî ji ber ku la an rê. La ew yexîn. Beyaz an Hicaz? Beyaz. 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 Hicaz. Çepel û kozikê xweş mêra daniye demê. Miyanê bila nemîne Çawa li guhê min tê dengê besîste vay way ay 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 Çawa qêrî ketiye wa mîrat bûye çapiniya Xanê bila nemîne Çawa nîşevana dil bitîne da dibe ji bana Qasimê Meyra. Çare fel koşki divan xane bırakı fetikehiniyim Dede kuli tabana bafel xwe bilim Beşin vay mine vay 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 mine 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 vay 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 mine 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 Vay mine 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 vay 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 mine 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 Hefate mala babe benim ben Asım min o men ayane Akide min o men ayane Veşmero men men به وقت خوا خوش نکنه و شمون منجه خوا بیشتر دنگای دین Allah her bijî. Şer dengê min ku min karibûm got nala birayê te neyê min şaş kirin. Belê min peyama kekê Kerem dît. Ez bawerim berçavê min ket bû xwe şaş kir zaten. Êvara bi xêr be jan û siheta we. Qedir bilinda xweş be her bijî Kerem can hebûn derkî êvar baş endamê dengê rojê êvar baş mêvanê hêja zor spas kêm hevala hebûn. Arî Gez ere siheta we xweş spas Mehmet Abbas Hebes Hebes her bijî Mehmet Hebes Hebes ez bawerim te silav şandî dîsa eynî. Belê rênas silav û rêz hezkirin hemû heval hemû mêvan bi xêr hatin dengê rojê. Zor spas dikim tu jî bi xêr hatî rênas can. Belê dîsa hevala hebûn. Bernama te pîroz bê mamoste Armanc her bijî her bijî rênas dengxweş heval hêja silav û rêz hezkirin kekê rêber serkeftin dest te sax bê her bijî. Tu çewayê tu çavê min î hoste spas kir Kerem can her bijî her bijî. Belê Mehmet Çakmakşe baş bernama we her bi deng bi deng dileve jî sax bê serkeftin ji bo we hemiya silav û rêz zor spas kirim kekê Mehmet. Her bijî Yılmaz Polat silav her bijî Savi Yılmaz hebûn dêrkî Kurdistan ji me şandî dilê me yê belê her bijî zor spas dikim sax bin sax bin. İcar ez bawerim peyamê me wextê me jî saet û 15 deqe mayê 15 deqe me. Em çi bêjin axaftinê me bi dilê temaşevanayê ez nizanim zêvîdarim em we aciz nakin. Me destpêkê jî got me dixwest em ji xwe hinekî heneka bikin lê mixabin yani şert û şurûtê welatê me jiyana me nî îro rê nade me. Em nikarin bikenin jî. Hepsa Malatyayê de bûn. İja em Omerî bi xwe ji laqirdiya heneka pir hez dikin. İja hevalekî me ew hepsa heval ku em tê de jî tanê gelekî jiyana komunê heye, jiyana siyasiyê. Dibê tu pir cidî bê û dibê tu pir bi rêk û pêk bê. Saet heftê sibê em radibûn û ders dest pê dikirin dîroka Kurdistanê ya partî filan. Welhasil ê govîtin nizanim pê gelekî dîsîplînekî hişk hebû di hepsê de. Ê min jî sebra neda car cara te dî ku ez bixwazim ji xwe re henekekê bikim te dî hevayê ka hevalê Armanc ev heneka te gelek xweş e lê yol da şivê heneka xwe pê roja çarşemê şeva moralê. Ya bavê min got roja şeşemê roja mirina kalkê min e nizam wê roja heneka bikim. Yanî ma ez mecbûr im illa roja çarşema bikenim. Ez niha dixwazim ji xwe bikenim henekekê bikim yanî. Îcar mixabin her tiştê me wekesî bi çerçeve bûye dema kenê me, dema henekê me, dema ciddiyeta me, dema siyaseta me, dema her tiştî bûye dem dem. Em nema karin henekekê bikin ya ji şehîda, ji dest ev kesî got germ e herêma me. O ya niha mesela dilê me ser welatê me ye li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye. Ya tu pîvan nemane. Tu pîvan nemana kêfî. Karin însanekî mesela hevalekî me yê hunermend niha ser destan li ser Ewropa çûye. Berê jî çiqet çûye û hatiye çi tune li destan li ser. Kêfî. Kes nizane bê wê sibe çi bi serê kê bê. Ya da çawa yanî dema basiya li Sûriye encak ew kes bûye. Yanî tu nekarî li însanekî xwe bipirsê. Ne dîroka mehkema te belî, ne tu kî yê, tu çi yê, çi tê ku li serê hunermend canê kirin û bi sala zanit bê bi sala hevalekî me nî wisa hunermend ye tişkî din tune yanî. Ca niha ji qîza wî dest danî ser. Îcar hê jî berdewam e. Yanî çi dikin çi nakin ma em nikarin yeko yeko bi sedhezaran mînak hene. Pêşî xwe dikin hevalê hinek beşa, dû wan başa wan beşa ji bo perê wan bixin, ji bo malê wan bixin, tawanbar dikin, dest dadin ser malê wan a û dibe eger hûn dixwazin jiyana xwe xelas bikin ka ew ka pere bidin me lê herin lê tabî hûn Tirkiye jî mehkûm in hûn nikarin vegerin. Sîstemekî wilo dünyayê nemaye ya ser halatê jî bi Tirkî dibêjin ya pişkîn pişkîn ne ber xwe jî nakeve dibê em çav li rê ne bo Yekîtiya Ewropa me qebûl bikin em têkevin Yekîtiya Ewropa. Ê ya deqe Yekîtiya Ewropa eger got te qebûl bike dimayê demekî gerek ême em her ji xwe li Afrîka bijîn. Yanî ya jî me li ser heyvê yanî em Yekîtiya Ewropa me qet nas nekiriye demekî. Tamam yanî durûtî li vir jî heye, kêmasî li vir jî heye, şaşî li vir jî heye, lê standartek jî heye ya. Îcar loma jî her tiştek tişta gelê me ye. Mixabin, mixabin. Ê tê çilmasandin, ê zorî lê tê kirin, ê got di rojê giran de bi taybetî jî malbatê me herekî 4-5 zarok in. Bav têkevê hepsê zarok perîşan dibin. Li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê ne wek van derê jin mecbûr ber malê ne kar fêm nakin, îş fam nakin. Ew jî perîşaniyekî din. Lê mixabin, mixabin em wisa ber rojê wisa diçin yanî dibê ji niha pê ve em bawerê xwe tenê xwe bînin. Em bi xwe bawer bin çê pê ve çare nema yanî. Wê çilo çê vê bawûn din nerin. Yanî ya em ê li ber xwe bidin. Em ê li ber xwe bidin xwe jî azad bihêlin û xwe jî xelas bikin û wê pêr jî bi sedhezara zindanê me de însan hene, bi sedhezara însanê me di çav de ne, koçber in, serê çiyayê Kurdistanê tu nerê wego me got çawa dixwazin wan têxin pêxêrê ev tu şerekî dîsa birakujî dest pê bikin. Divê bi her awayî be em şiyar bin, pêşiyayê bibirin yanî. Ez bawer im Xerîb dixwaze strankê me bibêje ne wayê. Tiştê me fêm kir. Wa çima? Xerîb germaya îro jê aciz bû. Ez vê dinerim wilo dibê qey wilo wextê me wextê me kar dinerim. Wextê me gorî ku hevalê me gotî 10 deqê me heye. Em ê wê bijîn ez tişta dûr im ji ber Xerîb. Baş e em ê stran nikarin bêjin. Baş e û dûr jî em ê li gorî xwestekê we em ê ya dawî bikin ya em ê binerin çawa bikin. Rolek Elî Xerîb. Yan jî tune zane. İşte gûrê, dijmin gûrê, bênavê gelek gûrê, evînan bê ser û berê, ne bi xwe û ne bi te jî nikare. Dedim alırım bir nefes Mina bu bülbül kafese Herin hevaran kes nabise Edi vere mal nefese İşte kurem düşmün kurem Bir kamen gelen kurem Edinam bizi kurem Ne bükre o ne bir teşin gare İşte kurem düşmün kurem Bir kamen gelen kurem Edinam bizi kurem Ez hem yan çıktı İşte kurem düşmün kurem Bir kamen gelen kurem Edinam bizi kurem Ez hem yan çıktı Bijî hêvîdarim deng bi dilê we bû. Belê, belê. Ez bawer im hevalê Rêber tu jî çûya tu li vir î. Tenê manim çi hevalê hebûn wa li vir e. Erê, erê, arî ge spas can. Besna roj zor spas dikim. Her hebin, her hebin. Mehmet Sıdık Sağlam şev baş û xweş mamoste zor spas dikim. Zor spas dikim. Min îro bi rastî gelekî germ bû. Her bijîn dengê we sax be zor spas dikim. Hevala Besna zor spas dikim. Besna çi qe navekî xweşî ye. Navekî resen germ zanê Kurdî. Arî ges ere ere zor spas hebûn Dêrikî. Way dengê te li ser dinê be hevalê êjan silav rê zor spas dikim hebûn can. Belê zor spas zor spas. Feleme can êvar baş can. Belê. Ez bawer im em ê hêdî hêdî ber dawî ve herin. Tiştê ku hevalê Rêber ji me re gotibû em ê stranekê xwe nî dijî pêşin heft deqê me hîna heye. Lê em ê çend gotinê xwe jî pêşin dîsa. Belê. Erê. He? Kîjan? Tamam. Erê em karin em karin wê bêjin. Ha havayê Ozan Rêber li vir e. Zor spas dikim, zor spas dikim. Rêber can her hebê tu me tenê nehêle mala ve. Pişta me ji xwe çend gotina bêjin. Erê. Îcar wiloyê mixabin jiyan ev e hevalno wek pişt destpêkê tiştê me got heya niha Bi rastî jî me dixwest em stranê evînî jî bêjin û wek hemî hunermendê dinyayê azad û xwedî dewlet û xwedî heq û maf û mirov tenê ji bo xweşiyê, kêfxweşiyê kilamê xwe bêjin lê mixabin yê me Kurda û şensê me tune. Her tim ji bo şûnê me gotî, me ji bo piştî enfala, qetlîama, fermana yanî çi bêjim. Rojekê û stranbêjiya me jî zaten ji wê êşa dilê me ye ne ku bi awayekî akademîk e û me xwestiye tenê hema em stranî eger bû ne ji şoreşa gelê me va belkî qet ji bo xwe dibêjim tabî belkî min qet stran negotiban jî yanî lê ev êş û ev keda ku heye û talankirina û bedela ku heye tenê aliyê siyasî têr nake min got aliyek min dijî hebe ez wê jî derxînim pêş. Wisa jî li serê we bûm bela em çawa ku me xwe kir stranbêj pêşkêşvan û tiştê wisa yanî. Erê. Yanî rewşa gelê me nî êzdî jî ne baş e. Me behsa tedî Şengalê her ro. Dijminê dagirker bi dronê xwe bi ser digere, tacîz dike. Yanî dixwaze bêje bine vahîn em li vir in. Kampa Mexmûra her wisa. Wê rojê hevalê diyar bernameyê de digot 32 wargehê peregehê Tirka li vir. Min dî hevala pêşkeşvan a xanima Rûdaw TV ku na ku 72 don in. Ha bêtir zanin pê. Ê de baş xistin destê xwe. Wê çawa çêbe? Wê çawa çêbe? Divê gelê me di vê şiyar bin zanî. Yanî divê gel di vê zanistiyê de bê hebûna PKK ji bo vê ne sedem ku dijmin bigire ser başûr. Ji berê de jî wilo bû. Wextê di Rojava de bû jî dîsa eynî problem hebû. Wextê ku liqa û piştî çû jî eynî tê. Wextê ku li Tirkiye şerê bê hempa jî dihat kirin li metropola dîsa eynî gef dixwarin. Niha şer nakin dîsa jî eynî gef tê xwarin. Yanî dijmin her dijmin e. Ew dijmin îro tehda te zêde lê tune. Dijminê mestir heye ji bo wê. Dijminê mestir kî ye ji bo wê? PKK ye. Pêşî dixwaze PKK tune bike û jê bê jê dûrê dora te bê. Ji ber tu niha ji bo wî neçî kir. Bi dehan cara dîktatorê Tirkiye gotî yanî got dema min de va min ev derfet û îmkanê ku li başûr dane Kurdan min nedida yanî. Dema referandûmê jî we dît. Îcar wî çaxê hinekî em rica dikin bi tolerans bin. Her du alî. Yanî werin ba hevdu ya. Yek li jorî yek li qasid. Yanî hûn hunermenda dişînin ba hevdu, hûn rewşenbîra dişînin ba navbêrê, hûn kê dişînin amade bi xwe bi xwe rûnin. Pêwîstiya me bi tu kesî dijî tune em yek zimanê diaxivin, em yek milet in, em yek coğrafyê ne. Ka em ji hev çi dixwazin orta wê em bibînin. Îcar loma bi rastî jî gelekî hassas e. Divê vî warî de em şiyar bin yanî. Ez karim vê bêjim û xwestekê we min li hêviyê bûn me li gora wilo hinek bersivê we jî daba. Di vî warî de ez bawer im tiştên ku me got qey têra we kir. Ya jî belkî piştî bernameyê hûn ji me re bişînin xwestekê xwe. Piştî hefta du ku xwestek bê em jî ne li vir in em ê nikarîn. Ya jî ser YouTubeê em karin bersivê we bidin em nizanim çi bêjim. Dîsa kêfxweş im heya vê deqê jî hûn ê ku li me temaşe guhdar kir spas dikim ji we re û hinek jî alîkî dem pir germ e bername jî havînî ta demê qanûnê televîzyonê ez zanim pê. Milet pir bela bela yê. Zêde îmkan û derfetê wan wek zivistanê nîne ku li ser sosyal medya jî rûnin. Loma jî ez dîsa spas dikim hevalê ku beşdar bûn û me temaşe kirin heya vê saetê. Û dîsa spas dikim ji dengê rojê re, ji hevalê rêber ev derfet da me. Hem heçê hevalê ku peyam şandine ji wan jî spas dikim û peyamê wan ser seraser çava. Her wisa hevalê Azad wek her tim bi me re westiya û hunermend Xerîb ji te jî spas dikin. Em ê wilo mewalekê bêjin, xwedî me behsa Êzdiya kir, hinkî ew ê mewala ser Êzdiya yekê perçe veya te. Jê em herin bêjin. Baş e. Devere yadi Buralar mine bu. Girtine li ser Şengala Êzdîxanê de heware yadê. Xortên û hadîsen jekirine ar û namûsa me Kurda ketiye ber lingê barbarê binê 21ê heware yadê. Kal û pîr û mindarê me ketin li ser ya çiyayê Şengalê hewara xwe digihîne melekê tawuse heware heware yadê. Yadê zarokê me Kurda di pêçekê xwe de ji tîn û birçîna re rojan dibin yadê. Dewere yadê Em ê hewara xwe bibin şêx û ocaxê Êzdîxanê heware yadê. Nana wile em ê xwe banijin ocaxê Şêx Şemsa, Şerfedîn û Fixredînê, Şêx Sorê Sora Babikê Şemsa heware yadê. Wemê hemê li ber malê Şah Nûranî, dergeha Şêx Adikê Nûranî, bêjin Şêxê min û heware, Şêxê min û heware, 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 Gebine îro û beda diketiye çi halî. Were em ê tu carî ji bîr nekin, keç û qîzên me ku di çarş û bazarê Mûsilê de banin bi mazatê yadê. Em ê tu carî ji bîr nekin, wan bavê ku ji neçariyê gule berdanin bedena xwe û qîzê xwe heware yadê. Yadê zarokê me Kurda di pêçekê xwe de ji tîn û birçîna re rojan dinya dî. Zor spas hetanî bernamakî din bimînin xweşiyê de şev baş her hebin ji we. Zor.